Minasan konnichiwa selam aleykum silav ji we re ji kenala zimanê japonî. Dersa ezmûna beşa pêncê we xwe pêk aniye jê re. Kesê ji destpêkê ve bi min re we zanî di ezmûnê beşa çawanê ne. Vîdyo ne rawestînin ê hevok derkevne bi kurdî bi wergerêne bi japonî û demê bi japonî derketin bi wergerêne bi kurdî. Bê ku tu tişkî binivîsî tenê bêje bi dengî bilind ne dilê xwe de. Te kam dest pê kin. Ev e ezmûna beşa pêncî jî dumahîk hat ji min re binivîsin ka we çawa çêkê ka zehmet û yan na û heta vê îsbuha bê em ê beşa şeşê jî dest pê kene. Heta hingê bimîne bi xêr û xweşiyê de çi pirsê we hewa ji min re komênta de binivîsî yan jî bide yan jî ser Instagramê li hemî lînkê girîng ez ê ji we re bihêlim description box û komênta yekemîn de me û je. Matane.